Li buhara Kurd çalak dibin û şoreşa dikin. Dîroka netewê Kurd de bi dehan serkeftin û şikestin di werzê buharê de hatine tomarkirin. Di serdemê hikûmraniya Xomalî de li Başûrê Kurdistanê pend û wane ji dîrokê nahêne wergirtin. Belku bazar bazarê beyanname û dirîşm û girêdana ahenga ye. Du hizbê deselat hene li ser a postekê heta niho postê Serokkomarê Iraqê rêk nekeftîne û yanî ji bilî ku rêk nekeftîne heybeta Kurdistanê neşirîn kiriye û dijayetiya raste raste hevdu dikene me. Ji ber vê jî ev helkefte rast e pîroz in û neteweyî ne û debê giringî pê bihête dan. Teman dem de ev helkefte xweşî jî tê de bihête birin. Yanî nabêjîn hemî bibîte cihê danûstandin û siyasetê ji ber ku xelkê me gelekî mandî û westiya hem ji qeyrana mûçe û sotemenî û heta hemî qeyranê tu dibînî li ser vî welatî de hatîne xwe. Tê teman dem de hêvîdarên di van Newroza û helkefta de yanî dilê du cara û sê cara dilê xelkî bihête xweşkirin hem wekû siyasî rêk bikevin hem wekû Kurd êk dest û êk deng bin. Di niha de navmala kurdî ji her demekê dîtir pirt û belavtir e. Du partên desthilatdarên herêmê jî li Hewlêrê kurdîniyê bi xelkî difiroşin û li Bexda jî şerê manûnemanê li ser postê serokkomarî dikin. Ev e jî bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ku di nav qeyran û derdeseriyan de berze bûyne. Ev serkirdên me û ev hizmên me heke vê girîngiyê hin bidene nav mala kurdî li Bexda bar ke ev mişkilê nikel Kurdistanê û qeyran û ev xir çênedibûn. Bo nimûne ev du sê cara hema em dibîjîn serokkomar hate tecîlkirin ne pêgiriya Bo hizba û ne rêz ya beramber ê ku do bêjin em berî întîxaba nav mala kurdî dê çîn dihokeyne Bexda dê bine ew roj sere kursîgeka yanî ya ne henda muhîm hind şerî li sera bikin. Yanî ya wan bes ya bûye axiftin şîna vê gavê beyanname rabigehînin ew dişên Nav mala kurdî bi rêk bêxin. Ew dişên yanî ku xurt bine êk yanî ew dişên çavê xwe bidene miletekî. Vê gavê miletê me hejatirîn milet e. Vê gavê berxwe de zira sira panzînê ya xazê gaz hate se. Vê gavê berxwe de demê dam û dezgehê de ragihandinê xir beyanname ne ew dine şîna tu da şîna tu beyanname ragihênî. Destê feqîrî bigire, sehke sehke nav nav xwe ya herêmê ka çilê tê. Desthilat bîreweriyên Adar û Newrozê bi aheng û çalakiyên hunerî sax diket. Her wekî Kurdistan, Şama Şerîf û Hewlêr jî bûye Dubey. Pirsyar jî li vêrê ew e erê xelkî ew dil heye? Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.